Dem û hemû demê we xweş bin temaşevanê hêja û delal. Ji xwe em îro li herêmê Koçerata ne. Îro em ê bibin mêvanê gundê Rihanîkê. Gundê Rihanîkê girêdayî bajarê Dêrikê ye. Hem jî li xeta Koçerata ye. Bi rastî jî cografiya gund yanî keskayiya di gund de yanî em kêfxweş in ku em jî niha bibin mêvanê wî gundî. Em we jî dawet dikin em ê niha herin cem dayikê xwe. Ka dayikê me di vî gundî de bi cih bûne, çi kar kirine, êş û azarê xwe wê ji me re bêne ser ziman, em jî kêfxweş in bi beşdarbûna we, niha em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba. Kanî ser serê min ser çavê min. Savê. Çawayî? Wallah min vê çavê te sax Oy savê. Yadê em em karin navê xwe bide naskirin? Navê Nazê. Oy ser çavê min yadê Nazê. Kêfxweş bûn. Xwedê wa Wan bûna mêvanê mala te, tu jî bûyî mêvanê bernama çanda dayî. Oy savê yadê. Xwedê ji te razî be. Xwedê kanî hal vê kaniya zengîn bî. Li xwarê bî, yek banî bî. Yek li vê koza ha bî kurê min. Di dol vê kozê bî. Eve çar ne we. Xwedê wa kalê min û te bê. Ya tildarê jî hebî bije ew ava wê dihate ser me de. Wa ya tildarê ha holê di vê navê re hemî kanî. Erê wellahî. Xwedê we kariya yadê tişta hatî serê me ez ê bêjim. Ne we. Xwedê we kalê min û te vê zilamê me çûn palê em çûn meliya nebîla min. Heta va êvar. Heta va êvar em ê bihata me nîka çar girêk hevî ji xwe re bikira. Weke niha ne nanê pehtî bî yadê. Me zarokê xwe şîr bidan û me ew bikira û vî merxa dibî şev. Xwedê we kale ji vê derê vice nebîla min em çûn ba em çûn mezrê em çûn matotapan bî. Wellahî billahî tillahî me dawa xwe dikir destê xwe de me çû wê derê me matotapan bî çinî me kîsê xwe dadigirt welê rê de em dihatin malê. Ha mezre hanî te nedîtiye mezre. Min. Xwedê we karê min û te bê. Em çûn Melya, em çûn Qirşka, em çûn filanê, em çûn bêvanê, em çûn fîstanê. Halê ha ev e. Em çûn me beroşê xwe li nêvê dehlê çêdikirin dehl bî. Me datîna wê dê me agir dikir bin de em hatin me cilê xwe bir wê dişîşt davitin wê avê de. Yanî kuçik we danîn û beroşê xwe me danî kurê me. Erê. Devê kehniyê. Devê kaniyê. Na wala çem bî yadî çem. Yanî çem bû. Eh çem bî. Ew çem jî ne ji kehniyê dihat wele çem ji ku dihat? Xwedê wa kalê min û te bê ne ji kaniyê belku dihat. Çimku ji Baosê dihat. Ji Baosê dihat. Eh Baosê. Kaniya Baosê jî welê hebî. Erê wala. Heme ca ez quba Xwedê ez hapê de nizanim. Yadê ji xwe te got em çûn li qata pembû ne? Em çûn li qata pembî. Erê. Xelkê pembî çinî me çû şîn wa devca li qat dikin. Ew jî li qat e yan. In hel vê derê li herêmê koçerata. Hûn dibêjine li qatê çi? Wala em bêjin li qat. Ew jî li qat e. Xwedê me pembî tanî me bi destê xwe. Zanî ez quba me ve çirî, me dikir lihêv zarokê xwe re, me dikir balingî zarokê xwe re, me dikir doşek zarokê xwe re, me zarokê xwe dikirin nav de. Xwedê hirî hebî jî me me çê nedikir. Me digot van bî nermtir in xweştir in. We diveçirî we dibire çirikê Me ne ne em destê xwe veçirî. We destê xwe Em şev nedirazin heta bî sibe. Me pembiyê xwe veçir. Erê wellahî. Îsal pembû jî li derdorê we we çandin pembû? Na wella kurê min ew çû ew av çû ew çûn pembî pembiyê mezrê bî. Me çû mezrê tanî bav. Erê. Yadê mezrê dûrî vire hûn payatî dayî. Xaşe tu zanî hetiya herê werê ne can bê ne can bê wê lingê wî bişkê. Erê wellahî. Wilo barkirî û ji wek qedera jî dihat. Ji wek qedera me pembiyê xwe hilgirtan dihatin. Dikeve ca hesab cem te. Û melî welê. Zarokê we ser şîr bûn çawa bû? Wellahî ser şîr bûn wellahî ew zarok diman welê heta em dihatin me têr nava rojê jî carna em dihatin malê me têr didan û êvar em dihatin me cardê şîr didan. Xwedê wekale ez vê pê ve nizanim ez qurban. A ev e ma qey çî dê? Yanî kerê malê û ewqa mesafeta dûr, merzê, peyatî, here û were û piştre were zarokê xwe. Zarokê xwe vêca xwarina va zaroka, şîrê wa, we çawa tev derdixist? Welê me pêk tanî. Berê welê me pêk tanî. Xwedê me neke zarokê me holê tavik werê wa. Te çend zarok aniya dî? Xwedê Xwedê nizanim min nizanim nayê bîra min. Yanî zarokê te çend in ya dê? Xwedê zarokê min heft keçik anîne. Xwedê emrê ya dirêj. Min kurikek anî ewilî kurikê min mir. Wela min sê çar kurik jî hene. Ê ê çûyî ji xwe behra Xwedê bû, ê mayî jî Xwedê emrê ya dirêj. Xwedê Rebî yê te jî bihêle. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Erê welleh. Ya dê te zarokê xwe şiyane dibistanê yan jî ew jî kar weke karê malê, zîraet kirin zarokê te te ew şiyane dibistanê medresê yanê? Wî Erê. Ji xwe kurik. Min ji bin nîne hiştine malê. Erê. Ew çin dixwendin. Hemî elhemdulillah hinek mihendis in, hinek filan in, hinek bêvan in, hinek fîstan in. Lê Xwedê keçikê min jî di dosêk niha ansê ne. Maşallah. Lê vê me me man pê ve me kotekî me kir nekir got ez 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 ê gund bixwînim ez naçim Dêrikê û der. Saet dayê xweş. Erê wellahî. Yanî kêfa te jî ji medreseyê re dihat. Erê wellahî Te kêfa medrese min dihat xwendiye lê? babê wa babê wa gelê hez medrese. Te medrese nexwendiye? Na wellahî. Te nexwend û zarokê te hemû bûne Erê mihendis. wellahî. Maşallah. Erê wellahî. Erê. Aha Xwedê kurê min ev e ez hew pê ve nizanim. Ez ê çi Ya lê dê bêjim? ji xwe ez hatim te behsa kaniyê kir bêyî ez ji te pirs kim. Eh. Te behsa kehniya kir. Eh. Ha. Em ji bêje pirsa xwe ji kehniyê. Çend kehniyê vî gundî ne? Nibêjim te. Ha. Eva kozê yek e. Erê. Eva ha Kaniya Zeydîn yek e. Ya banî jî ji baniya Kaniya Zeydîn banî vêca. Erê. Ew jî yek e. Belê. Û Xwedê wa kalêm do te bê yê kozê ber ku dido bine dibêjim. Erê wa. Hedî ev çima her hemû jî kehniyê vî gundî ne û sê her kehnîkî jî navekî wê Kurên heye. tu zanî me çawa çêdikir. Wextê baran dihat em ewî dî bî şepirze dibîn me rabî çû ji xwe re nexlê kava kaniyê danî. Belê. Eh me nexlê kava kaniyê ji xwe re tanî û nixwem çûn bîra. Yanî her kehnîkî we navek lê kiriye. Û ew qa kehnî jî di vî gundî te ne. Erê walla me nav lê nekiriye walla. Yanî heta ku kehniya kozê û kehniya. Eh. Erê erê. Erê xwe. Ha erê qurî. Lê çî dibêje? Tişta hatî serê me em wê dibêjin. Ya di ji xwe îsal jî kehnî di gund de hene û par jî û sala berî par jî Em çûne gelek gunda kehniyê wê nakê çika hebûn zuha bûn. Ne baran nedihat kurim. Vêce îsal kehniyê we jî maşallah hemî av pê Hemî hatin. teqane baran. Erê. Walla me nedîtiye lê em ez dibêjim teqane. Çimku îsal ecîb û kilamet e. Hingî baran hatiye, hingî ne genim çêdibê, hingî ne filan dibê. Genim rabiye hê simbil neda. Wê çêbe îşallah. Xwezka. Ya dî ava wa kehniya ji xwe dibêjin ava kehniya derman e. Erê walla. Yanî we berê ava wê kehniyê. Te got me cil jî li ber çem dişiştin Erê xwedê. û ava kehniyê jî we ekîde tanî ji malê re. Walla carê me tanî ji malê re ya rast. Belê belê. Erê walla. Û piştî av jî pê hat û li kêfxweş bûn em jî kêfxweş in yanî. Erê walla. Erê walla. Ya dê tu bixwazê dawiyê de tu çi dibêjî ji bo dayika. Silavê xwe ji kîr dişiyênê? Walla silavê min ji meta Mihemed û Hemîyê re. Silavê te ji xwe gihiştin. Tu bixwazî zarokê te li derve bên. Tu zarokê xwe li silava bişiyênî, tu ji gundiyê xwe re bişiyênî kerem ke yadê. Hezar hezar carî ez silava zarokê xwe re dikim û ez ji xelkê re jî dikim. Spas yadê gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Mêhvandariya te va gotinê te yê xweş em jî dibêjin Xwedê emrekî dirêj bidê te. Malî ava. Xwedê ji te razî bê. Gelek spas yadê. Sağ Merheba. Ehle ve sehlen ser çava gelekî bi xêr û silam e ser çavê min. Tu jî bi xêr hatî ser çavê min hatî hemî tev de gelekî bi xêr û silamet. Em jî kêfxweş bûn. Û em dixwazin hê bêhtir em navê te jî nas kin û temaşevan jî hema xwe bi we bide naskirin navê te. Navê min Gulê ye. Ser çavê. Gula Elî. Ser serê. Ez eslê xwe ji Girkê Dijwêr im. Ser çavê. Em malbatî Girkê Dijwêr im. Bes em zewicî li vê dê me Rihanîkê. Erê. Ser çavê min bi xêr û silamet. Hûn hemî jî tev de ser çavê min hatên. Gelekî bi xêr û silamet hatên. Wisa gerhê te. Oy savê te behsa girkê dijwêr kir. Em bê çine cem girkê dijwêr. Erê Xwedê girkê. Ka li wê derê çi tê bîra te ji bîrayînê dayika te ji me re behs ke. Xwedê girkê dijwêr yanî gor hoke gotiye eyda min dîtî. Xwedê heme em min dîtiye em yanî ji derve bi yanî me tiştek nedikir kar nedikir. Dayika me dikir Û xwe hê min dikirin ema min nedikir. E, digot ya keçikî karê yanî min nedikir ez neelimandim. Bes ema elimandina tertîb û edeb û rêz û tiştê welê elhemdullah nîşa me dikir dayika me. Xwedê em derdiketin ji derve digot hi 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 ebeden divê hûn bi ya her kesî nekin. E, digot bi ya xwe bikin. Yek tiştî bêjê te were bêje min. Qencî xirabî were bêje min. Gundê me bi xwe niha jî welê heye. Yanî gundek erebî yek kurmanc in. Niha jî em nêv hev de ne. Xwedê em nêv hev de bîn, Xwedê digote min digot ne pismamê te û domamê te herin nêv ereba neçe nêv ereba. Yanî tiya kiçikî belkî aqilê te bixirînê belkî derkê carna min welê çêkiribî yanî tişt hemî min dabî fêmkirin ez çûbam ji derve min nehat ber ku dibay ez herim ji derve sebra min neda. Yanî welê em welê rakiribîn. Şev mesela ba me re digot ev beden divê hûn nederkevin. Bavê we ne hazir e, biraya kiçik e, kêr nayê, xelk gotina ser me bêjin, tişta bêjin, em jî xwe eşîrin, em jî xwe derin, pismamê te li va dan, em derin tiştekî bêjin, sernivziya me ye, kêr nayê, em qebûl nakin. E, Xwedê carna bi girî, kotek, zorê ez derdiketim nêv hevalê xwe. E, digot ev beden qîmam nayê tu welê bigerî, kêr nayê gerandin, kêr nayê keça min. Hingî welê bî û wî zemanî welê bî. Qebîl nedikir. E, ê bi xwedî camên şixulê wê, karê wê dikir, karê çolê jî dikir û karê malê jî dikir. Ciya min bi xwedî belkî hûn wan gundan nas dikin, gundek hebî digotin gundê Ewênan. Yê Serhan û Ewênan bî ereb bîn. Xwedê pembû diçandin, xwedê nîsk diçandin, xwedê ev tiştê welê dikirin, xwedî ciya min diçû. Vêca hingî Digotin şawîş. Ciya min şawîşa pala bî. Şawîşa pala. E, ya pala bî. Welê mecmûeke keçik çêdikirin, ji nûbî bîn keçik bîn çêdikirin û ciya min bi wan re diçû. Ez pê re diçûm. Ez diçûm mala mala mêrikê ereb hat got digot çima digot te ciya min çima nê xizal çima nê di keska xwe neelmînî karekî derekî digot wele keçik e ez dil nadim naxwazim. Yanî bi elmê karekî welê e. Û Xwedê malê de jî bi Xwedê yanî elhemdulillah şikir ji Xwedê re heve weke gotî şadê me hazir in, gundiyê me hemû jî. Em xwe eşîrek, em hemî eşîra di gund de, em di eşîr di gund de bîn. Yek kiça bîn û eşîra me bawelî bîn. Yanî ew malbat jî me kiribîn weke malbatê xwe. Me hiş hev dikirin heta Girkê dijwêr. Girkê dijwêr de. Heta vê saetê jî niha ew mal hazir in cîranê me ne. Yanî em gelkî me hiş hev dikê, me gelkî welê hev dikê. Ciya min şîr dabî zarokê wa hemiya. Niha jî dibêjine me xwekê keko û dayika me jî digotin yadê. Yadê Xizal. E. Û Xwedê şixulê malê min tiştek ji xwe nekiriye. Dayika min Xwedê ev bî kar û emel dayika min bî. Xwedê birayê min jî kiçik bî. Ne tişt herê şixulekî, ne tişt herê karekî. Xwedê Yanî hemî bi xwe dikir û hûn jî delalî re kir. Hemî wê dikir. Xwedê ez razam tavik dihat ew cîraneke me hebî wan hat behsê dikim. Digot yê te Xizal de rake rojkê herê malê yekî de wê li te bê bela. Digot de hema heta herê jî hema ew xwe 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 yekê xem nake. Xwedê ez dil nadim rakim. E bes wela ev xwe hê min ê dî ew jî karker bî. Dikirin. Ewa jî arî ciya min dikir piştî zewicî ew çûn malê xwe. Bes ema ez û birayê xwe û ciya xwe man. E. Ê bi Xwedê me her ka tiştek nedikir. Me karek nedikir. Ne min ne birayê min. Me tiştek ne nebî jî karê malê ji xwe ciya min netişt. Erê bi xwedê. Ca tu sax xwe diz welê zanim. Piştî tu hatî cem yabo. Ev ca piştî ez zehmetî kişandin te nekişand. Ne bêjne bûya dayîka ne. Erê ev ya dayîkê xilas ya bile vêje. Ka dora te vêje. Xwedê piştî ez hatim ez ê kiçik jî bîm yanî ne hewqa emir bî. Û mala min kirî jî kur xaltîkê min bî. Xwedê heta tu bêjê zehmetî bî. Min nekiribî. Yanî zehmetî. Zehmetî kişand. Karê vê derê ne weke karê cem me bî. Li cem me paleyî nebî. Derase bî rengî berî jî derase bergê hebîn. Kehreb hebî li vê dê kehreb nebî. Ê bi Xwedê min tiştek dikir bi girî. Min bi girî derbas dikir heyata xwe min bi girî derbas dikir. Ez diçûm malê min şerê ciya xwe dikir. Min digot çima te ne têj te şixul kê. Ser halê de got delalê kê çû te şerê wê jî. Min şerê wê dikir. Min digot ê te te bihişta niha mesela jintiyê min xesiyê min te ne didan min ez nizanim karekî derekî digot tê bi elmî. Guhê xwe bidî tê bi elmî. Ez welê hêdî dikirim, welê dilê min xweş dikir, digot tê tê na Xwedê hez kê, tê bê xwe zarok, tê bê xwe mal, keça min, xem nake, xaltîka te ye. Welê dilê min rehet dikir, ez welê mirteh dikirim. Ê bi Xwedê bi vê dê jî Xwedê elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Em tevil mala birayê zilamê min hebî yê mezin. Em tevil hev bîn. Piştî 15 salan em ji hev cida bîn. Em dî goja veqetan. Ev hewşa tu dibînî li vî alî, ev hewşa me ye. Ev ya me ye, ev ya wa ye. Ê xwe em cida bûn bay vê canîka weke vê me dest pê kir nûka mal min û ya bû. Xwedê ew zarok min dihiştin weke dayika xwe Xwedê diçûme çolê. Em yê bi heq. Em diçûn min digot qûne min pera bîne ji xwe re bim tiştekî. Kêf û bi eşq. Hingî welê bî bi keyf û eşq. Girî girî nema. Girî nema. A wellahî. Ê bi Xwedê yanî heta tu bêjî te'b bî, nexweş bî ji ber çi te'b bî? Ji ber heyata min ne berê û ya hingî ne wek hev bî. A vêca carê min digot dê de min digot ya dê wellahî tu bûyî sebaba min te hol min kir. Ê te ez nedabam vî gundî. Yanî karê vî gundî heye. Ez digot ne hadê wê çêbê wê çêbê înşellah. Xwedê sebrê û di carê digot hem hadê xwe sebrê be melekê Misrê be. A min digot belê belê ji xwe bi melekê Misrê. Erê bi Xwedê ê bi Xwedê holî bî keça min elhemdullah. Xwedê zarokê xwe jî me hemî xweyî kirin ji kij Xwedê re tazeyî serfirazî heta niha me zewicandin. Û xwedî yê di nêv kar de didone, xwedî yê didon dewletan e û xwedî yê dîldêrkê ne ji xwe re ew dişixulin, ew xwe xweyî dikin. Xwedê a holî îna têne cem e, ev mala me bûye mezre'a we. Ey Xwedê, me tu sax bî Rebî, xweşiya we bê, Xwedê Rebî te Te got melekê Mesrê, tu jî bûyî meleka Ez jî bûm melek. Erê walla, walla ez xwîna xwe melektiyê nayînim ez naxwazim. Erê. Gundê Rihanîkê. Xwedê elhamdulillah bi Xwedê aniha gundê xwe hemî jî em weke malekî ne. Bi rastî jî tiştekî me û gund de niha tiştek nîne. Bi Xwedê ez hatime ez dibêjime te emrê me 15 sal bî. Xwedê tu sax bî bi Xwedê rojek rojê Xwedê me û vî gundî ti ew dît neqaba me de çêne heta vê saetê jî. Eqa hizb meselen çêdibin derdibin ti ca me ser tiştekî Xwedê tiştekî ez xwe ke şixis me tiştek negotiye hevdu erê bi Xwedê û elhemdulillah zarokê me jî şikir ji Xwedê re xulamê te bin hazir ha bin Xwedê ev ez xwe re pirs kin gundeke bi Xwedê rojekî hê kesekî gazin zarokê min nekiriye. Elhamdulillah em bi wan serfiraz in şikir ji Xwedê re. Yê di şixul de û yê di kar de jî elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Înşallah Xwedê rûyê me reş neke li ber hevda. Înşallah û me tam Hemed bistirîne înşallah. Rûspîtayî ji her kesî re înşallah ji her kesî re. Xwedê va hepsiya jî berdê, va girtiya, Xwedê dilê me hemiya xweş kê, Xwedê va zalima bişkînê, vê gêrê ji nêv me derxê keça min. Xwedê emrê hewqa me zehmet dîtî. Me çiqa tehm dîtî ne weke va salê, va şer û va qiyameta. Ne tenê zarokê me tê de, yanî zarokê am vaqa şehîda û vaqa birîndara û vêqa tehbê kezeb û tu bîne neqayîl in jî, dinya ji me neqayîl e jî. Eh! Erê wela tu sax bî ser çavê min, ez gorî serê te bim. Xwedê xweşiyê bidê we înşallah. Sax bî tu gelekî bi xêr û silamet hatî. Yanî her jiyana jiyana te bûa sê beş û her beşekî jî. Yanî ji beşê dîtirê jî pêşketîtir û te jî xwe di nav de tecrûbê xwe ji dayika xwe girtê. Zor zehmetî jî te kişand ama tecrûbê xwe jî te ji xwe re kirine destkeftî em jî kêfxweş bûn. Xwedê dayika min digote min digot ya dê piştî reşiyê xweş ye. Eh min digot kengî digot wê çêbê. Eh dayika min bi xwe yanî vêca min digotiye caran min digot çiko kurê xwe hate ya. Tu dilê min xweş dikî. Eh, tu got yadê tu li kur bayî yê holê ba. Tu cebarî divê tu bê kebaniyê malê divê tu wê malê îdare bikî. Kêr nayê keça min holê baş e, holê qenc e, mirovê me yê kenê xwe li me bikin, derbikin, holê divê tu biqedînî. Ema elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Em jî kêfxweş bûn. Xwedê te bistirîne. Dayikê weke te me tecrûbê xwe ji te girtin û her rojê te jî hemû bine kêf û şahî. Yê we jî xweşî be. Sax bê Xwedê Teala te ser serê zarokê te jî qut neke. Gelekî bi xêr û silamet. Te jî mînê xweşiyê de hemî tev de. Hûn ser çavê me hatin. Va mêvanê ezîz û delal. Qisûra min efû ke hekê kêmayê me hebin jî tu sax bî Rebbî. Yê min Xwedê ez dixecil im va tişta de. Ez nika weke gotiye yê ez gelkî hizbê dicanê hakim tu sax bî Rebbî. Xwedê te bistirînî înşellah. Ser çavê me hat. Ehla we sehla. Ser çavê. Merhaba ji te re. Çawa ser serê min ser çavê min sax be Rabbî. Sax be. Hûn baş in dê çav min. Xwedê ji te razî Hûn jî bi xêr hatin. Xwedê Ser serê min ser çavê min hatin. Sax be Xwedê ji te razî be. Em karin navê te nas bikin? Sax be. Navê min Nebîla Brahîm e. Oy ser çavê min. Ez ji Rimêla Şêx. Ser çavê min ser serê min. Ji Rimêlê ez hatime li vê dê zewicî me. Ev çend sal em li vê derê ye. Em ewilî destpêkê li Qamişlo bûn, em ji Qamişlo nûka hatine vê derê. Ev çend salê min em ê di vir de dieyş. Ra Xwedê bicin. Qamişlo, Qamişlo piştî Rimêlan tu çûyî Qamişlo? Piştî ez zewicîm me li Qamişlo zewicîm. Em ji Qamişlo hatine vê cem me nûka mal anî vê derê. Xwe mal anî vê derê. Erê berê mala wa li vir bû. Ji vê derê çûne Qamişlo. Çend salekî man ez çûme cem wa sê sal e li wir mam em hatine Ser çavê. Ji xwe te behsa Qamişo kir, te behsa Rimêlan jî kir û em jî îro hatine vî gundî, gundê Rihanekê. Bi rastî jî derdorê me hemû şînkayî ye. Gundekî xweş e. Bêhna însana lê derdikeve. Vê cem xwest em bi rastî pirsa xwe jî te bikin. Yanî ev wextan dibêjin gund Qamişlo yan jî hin dibêjin wela em Qamişlo bêhtir digirine dest. Hin dibêjin na wela gund xweştir in. Vêca em jî îro hatine vî gundî bi rastî em kêfxweş in. Derdorê me şînkayî, dayîkê me hemî kes wilo di gundê xwe de, di malê xwe de her tiştê xwe jî we bi dest xistiye. Em karin ji te pirs kin te di vî gundî de te çi bi dest xistiye, te çi kar lê kiriye. Yanî te xwe li gund girt ji Qamişlo jî hatiye gund. Erê Xwedê em berê li Qamişlo bûn. Lê gund xweştir e ji Qamişlo. Rastî ji me re ne hemû kes ne weke ev e. Hinek jê betaliyê dixwazin neşixulin dernekin ew dibin beleda de. Lê Xwedê sa bi dema qasê li gund tê li beleda nayê. Gund ji me re xweştir e. Em çiqasî mane wa bajara de em carna dibêjin xwezî em ti cara neçûbane tê de nemabû em hatibûn li gundê xwe. Şixulê gunda rê te'b e, em dişixulin, em bêjin naşixulin, me hemû şixul kiriye. Me paleya gund de kiriye, me şixulê cila me bi dest dişûştên, me nanê tanûrê çêdikir, xwedê ev hemû me xweş xwestka bi hingî ne bi vê wed'ê niha. Va kul û qehrê niha û va ew ê niha em derbas dikin. Berê te çiqas şixulîbane, te hatiba malê te nanê xwe xwariba nav zarokê xwe de ba tu mirtah bî. Lê niha bila tu çi bixwî û bila tu şev ro betal bî va hemû jî vale. Ji ber hingê kul û qehr û derdê niha û û va zarokê me yê şehîd dikevin û va êsîrê mayîn destê va çeta de. Hûn çi bikin em çi bêjin. Xwedê. Me têra xwe qehr û kul dîtin û zarokê me nav de bûn nav. Êvara xewê şeval me hizre bûn ji difikirîn ser zarokê xwe ka çi bi we re çêbû ka çi dikin û ka çi nakin. Û elhemdullah dîsa em ne poşman in me ber miletê xwe de kir. Zarokê me ber miletê me de şehîd dikevin. Em ne poşmanê ewa wan e. Erê wala em dixwazin yekîtiya Kurda çêbê ser va xûne va şehîdê me av şehîdê ku ew qa şehîd ketîn û ew qa ew bî ber miletê xwe de em dixwazin yekîtî çêbibê Kurdê me bibin yek û ser va Facebooka navêjin hev. Ser xatirê dayikê şehîda ma bê, ser xatirê va şehîda, ser va Facebooka navêjin hev, yekîtiya xwe çêkin, hûn çiqa ser Facebooka tavêjin hev du, dijminê me bêhtir kêfxweş dib. Hûn arî dijmin dikin. Em her cara dibînin ser va Facebooka hûn tavêjin vê partiyê va qa keda kirîn û ka hûn yanî ewa va şehîda vale diderêx. Em naxwazin kes ser xwîna şehîdê me biştexilê va tiştê vale bêjî. Va şehîda jî xwîna xwe da ber vî miletî de. Yanî ne ber ciya xwe û bavê xwe de da. Kurê min min digotî de kurê min de bes e tu birîn sê cara kurê min birîndar bû. Min digot tu birîndarî bes e tu jî li mala xwe ne li mala xwe rûne ez namin te xwe dûrî rêxistinê bike. Hevala re bi kar bike bes neçe cebha neçe teatûl holê yî tu li Şedadê yî tu li Mizafû derê yî tu ji awê neke. Digot em yadê dizanê ez çi re dikim wallah ez zanim a naxwe. Bes ez zarok li melebê bûn digot ha ji wa zarokê hayê melebê rind dike em ne ji xwe re. Ê vica gerek Miletê me jî ser va şehîda nema bavêjin hevdû. Yekîtiya xwe çêkin, yekîtiya xwe xurt bikin. Ser xatirê dayikê şehîda nema va tişta bêjin hevdû. Ji xwe tiştê te anîn ser ziman hemû jî bi rastî her kes dengê me jî dike. Yanî ez jî nerînê xwe tevlî nerînê te dikim. Wexta ser Facebooka ev tewasul îctîmaî, reşkirin, hevdu reş dikin bi rastî jî dijmin li vî tiştî digerihê gereke Kêfxweş dibê. vê qut bikin. Ev jî nerîneke di cihê xwe de ye. Wekî dîtirê jî ya dê ji xwe em hatin tu pez jî xwedî dikê, tu çêleka xwedî dikê. Hemî tiştê te îsal weke mûnet te vê biharê berê me jî ji xwe li biharê ye. Û bihar û zivistan jî tevlî hev we îsal bi rastî hingî rehm jî barî. Em ji te jî pirs kin ya dê ev te got em ji Qamişlo hatine gund û karê gunda xweştir e û te karê çolê jî kir û îro jî em hatin te pez xwedî dikê çêleka. Îca em ji te pirs kin ya dê tê penîr, şîr te îsal ji mûnetê xwe re berê me jî li demsala got ev tişt bêne xwedîkirin û yek tişta berhem jî ji we bixwe. Weke şîr û mas, weke penîr. Yanî di vî gundî de te çi weke rizqê malê yanî. Te çi jê da, te çi jê hişt. Yanî tu dayikekî û em hatin tu di nav pez de bûyî jî yanî bi rastî jî tu teebê yanî. Em dikarin hinekî behsa vê keda te yî di gund de bikin. Xwedê keça min, pez em xwedî dikin. Ewilî pez me bi xwe didot. Û me bi xwe hewşe wa dimaliştin, cihê wa paqij dikirin, me êm dikirin. Bavê ez jî ne li mal bû asayîşî bû. Ez tenê bûm. Xwedê min hewş dimalişt tenê. Min pez êm dikir saet yek duê şev ez diçûm nav pez. Ka pez zaya ne zaya ez yanî min lê ser lê dida. Min têra xwe te'b dîtiye. Û Xwedê niha elhemdullah şikir ji Xwedê re niha şivan li ber in. Niha em jî hatin ji xwe. He. Te got ez hew karim. Erê Xwedê min hew karî û heta destê me întîhakê de çêbû. Me nema Bas hê jî tu karên panîr bi destê bidoşin. xwe çêdikî. Elhemdullah niha şivan didoşin, zarokên min tênin malê. Ez panîrê xwe çêdikim û ez kîz dikim û ez dirêkim dêrkê difiroşim yan li malê telebî hene ez Ey baş. panîrê xwe difiroşim. Heta vîca bêjim hindik maye. Ez ê jî pêde ji xwe re çêkim. Ez panîrê spî çêdikim. Li yê li ava germ didim, ez hinekî dihelênim dikim kezî, ez çêdikim. Ez mast kîz dikim, nav hevdî diwencim panîrê kiraskirî. Em bi mast çêdikin. Û haya em hûr dikin, em sîrika xwe jî dikine sîrik jî em çêdikin. Ev tişta panîrê em va dihlênin. Xwedê pahîza Vir û pê de wê bê wextê mekdûsekî me wê çêkê, me zeytûnê xwe em çêdikin. Ji malê çêdikin. Besa vê hûçharê min hatiye tirşiyê de em li malê tiştê xwe hemû em li malê ser destê xwe çêdikin. Belê. Tu behsa panîrê kiras kirî. Ka hinekî heme wilo ji bo em jî tecrûbê xwe ji te bigirin. Panîrê kiraskirî çawa çêdibe yadê? Panîrê kiraskirî geca min panîrê xwe çêkin, xwêkin çend rojekî û mastê xwe jî li kîs kin û em ê bênin valek. Mastê xwe hewlê tawo tawo panîrê xwe li nav mast bidin û em ê bikin bîdonê xwe. Sîra jî taban em ê tevlî kin û em ê sibehê bi dewsênin em ê dagirin devê wa Tiştekî paçekî spî deynim ser devê we û dora devê bîdonê xwe hemû we şerta tûn. Salna jî me li wê dira ahe bin wê tûyê de me dikir bin erdê de û her sibeh min xertûna avê danî ser heta ser bû gola avê. Lê xwedê bi du salê av berade mezin e ez dixim beradê de ne firêz e û kêr nayê bes beradê de weke panîrê zozane çêdibe. Xwe tameyê xweş çêdibe. Yanî sîra jî hûn nav dixin yan jî? He hem sîrê xwe jî nav. Sîrê xwe zer dikin ewilî. Dikezdênin? Dikezdênin heta zer dibin em jê sîrê xwe û panîr mastê xwe li nav hev didin û em dihilin. Wilo qet panîr jî qet kiriye? He panîr jî qet in qetî hev qas em çê dikin nav mast didin û em dixine bîdona qetî. Hin jî li kîs dikin yanî dibêjin guvê. Ev ne eynî ew a. No yê guvê tê Beroşê de ma hê panîrê xwe te li kîs nekirî, tê sîrê xwe bişûyê nav bidê sibehê û tê li kîs kî. Ew jî piştre qet dikin? Ew jî qet dikin ew dibê yek guvê. Ew vêca wilê nakin nav tiştekî de. Bes hema şoraf ser e, ew yê guvê. Ev ê mastkirî bê şoraf ke? Ê mastkirî ziwa ye. Ziwa ye. Tê mastê xwe li kîs kî Heta ziwa dibe nûkanê vêce ti nav hevdû didê ziwa çê dibe. Û piştî me çê jî kir em ê deynî wê dê du sê roja em ê vêce bîdonê xwe biqulibên. Devikî biqulibên heta û ava wê jî jê herê û nûka vêce em ê devê we asê kin şertetûn kin û. Û tiştek pê nayê. Tiştek pê nayê. Yanî dibêjin hewayê gulistênê, hewayê distênê ne. Hewayê bistênê xira dibe, tûj dibe. Belê. Tûj dibe, şîn dibe, xira dibe. Kêr nayê hewayê bistênê. Divê bîdonê paqij bê, nû bê, devkê we bistehê were şidandin. Belê. Ya de ji xwe digot li herêmê koçerata ya ez ne şaş bim. Digot xisne eyara de jî. Ev cem we ev tişt we çê kirin? Xwedê erê min jî bihîstiye bes cem me me çê nekir. We çê nekir. Niha jî belkî li Kurdistana Bakur wilê çê dikin. Yanî dikin eyara de. Dikin eyara de û daynin dere bes li cem me me çê nekiriye. Cem we we çê nekiriye. Em nedîtiye. Ev bîdonê şefaf. Ê şefaf. Daynin va bîdona de û em dixin bera de. Hedê ji xwe tu dibê dêrikê jî heta got difiroşê. A, tu bi tena xwe çawa vî panîrî dibê dêrikê? Xwedê ne ez dibê. Yanî Bavê zaroka dibê. Ew jî bavê zaroka dibê. Belê. Ez çê dikim jê re hazir dikim ew dibê dêrikê. Bes wekî hundirû de hemû keda destê te ye. Bes hundirû de aniha bîdona dirêkin telebiyê ez li malê çê dikim. Tu li malê çê dikî. Ez li malê dikim qatik ji wan re xwê dikim û dirê. Heta bîdona tijî bê. Niha jî du bîdon cem min dagirtî ne. Destê te sax bê. Sax bê Rebî ez dirêkim. Belê ji xwe em hatin te Zuhurat jî te kara Zuhuratê jî dikir. E xwedê Zuhurata min jî wa kîsik de. Zuhurata we jî ji malê ye yanî. Ji malê em ji malê. Hewşê ji va dera didine hev ji hewşa cîrana hev em didine hev. Em tênin dişûn û paqij dikin û em didine tav. Wela ez ya xwe hinek nadim tavê. Bes ez didim tavê ji ber zûka ez rakim nelewitê li nav lepê min. Tenê gehekê sêva ye wele tiştine dî jî tên nav xêtê çawa kir? Xwedê gulê hîrûyê hene. Gulê hîrûyê. Ez gulê hîrûyê jî dikime nav de. Û carê ev gulê reza jî hebûn pembehî ne. Wê zehrî ne. Ew jî min hişk dikirin dikirine nav de. Gulê reza. Gulê reza. Ê rez yanî ê tirî ye. E bes vica gul diçandin. Raz ê tirîne. Bes gul nav de diçandin. Di nav de diçandin. Gulê wê ne weke vayê diye vê weke lastîkê ne. Ev ê weke sînaî ne bêhna wan ne hewqasî xweş e. Bes gulên hebûn yê berê zehrî bûn ew bêhna wan gelek xweş bû. Ew jî hûn dikin nav zûratê de. Ew jî em dikin nav zûratê de. Ji xwe ê bêhnê çênabê di nav zûratê de. Xwedê hinek vayê dî jî dikin nav de lê ez hijê nakim. Yanî ê bêhnê hinek hij bêhna wê jî nakin. Erê. Evê dîtirkê tama wan ne weke vayê hayê niha diçênin ji ber manzerê wa di hewşa de û dera de ew ji ber manzerê bî. Bes gulên hebûn carê wextê em kiçik. Cem me gul diçandin vê ca sibiha diçûn salik hebû. Ew salik dibir tijî gul dikir û tanîn. Em zarokê gund hemû diçûn herekî gulek do dikirin destê me de û em diçûn yê çûba medresê yê çûba mala xwe. Ew bêhtirî xwe di meha nîsanê de. Ew gul nîsanê çêdibin. Ha ew gul me dikirin nav zûretê. Û dikirin nav zûretê de. Ya dê ji xwe hinek jê dibêm mireba gula çêdikin. Te mireba gula çêkiriye? Xwe din ti ca çênekir. Bas te bihîstiye yanî? Erê min bihîstiye çêkirine. Jin mireba gula çêdikin. Min ti cara çênekiriye. Ji wa pelê gula bêjina mireba çêdikin. Dibê tamayê gelekî jî xweş. Gelek çêdikin. Yanî te çênekiriye? No. Esîrê jê çêdikin, wa çêdikin min çênekiriye. Ne esîr çêkiriye min ne ew çêkiriye. Te mireba jî xwe îsal çênekir? Xwedê mireba kulinda em çêdikin. Ya kundire. Em çêdikin, em ya tirî çêdikin. Xwe hê zû niha jê re çû payîzê em ya tirî. Erê ji xwe ew çêkiriye li malê yanî me got me te çêdike yanî. Erê em çêdikin. Ew niha gereke xilaseka wê bê, gereke xilas bê. Erê. Ji xwe ya tirî. Ew niha nemaye. Belê erê. Ya tirî em çêdikin, ya hejîra çêdikin, ya mişmişa em çêdikin. Ya sêva em çêdikin. Bas ya ya gula min got te behsa gula kir. Xwedê gul min çênekir. Bas dibêjin dibê çêdikin. Dibê hin ya qa şûlê şebeş çêdikin. Şebeş jî ne şebeşê got em dixwin. Şebeşê Şebeşê mureba xasin. Te çêkiriye mureba şebeş? Xwedê min ew jî çênekiriye. Cem me neçênin kes. Sala vê îsal em ê înşallah Em ê li cem me dî pirs kin û înşallah tu jî tê çê bikê. Înşallah. Yanî Berim em vê derê dibêjin tije naçê. Erê dibêjin qa şebeş belkî temaşevan niha dibêjin şebeşê xwarinê. Ne nê xwarinê. Şebeşê mirebayê başqa ye ne? Ew başqa hene. Erê. Başqa hene qaşûla stûr tê, hawlî stûr tê. Erê erê. Ew qeşêrin û çê dikin. Ew jî weke kulinda tê çêkirin. Ya dê ji xwe pirsa me yî dawî dayika me jî behsa kehniya kir, kehniyê di gund de. Em ji te jî pirs kin çend kehnî ne û çend eşîrê vî gundî ne. Yanî zehmetî nebê heme tiştê di ser zanibê. Kerem ke. Kanî va di dol vê dê ne ji mala me wê der va milaha ne. Ew yek carê gavan Abdul wê derê bû divekir, kanî divekir û dewarî wî ser divexwarin a. Îca li wir dida mexel jî digotin mozelan. Kanîk ya mozelanê ye. Ew didane mexel jî ji ber wilo bo ya mozelanê. Dewarê xwe li wê dê dida mexel. Yanî gund ev nav lê kir. Hema dibêjin ka ya Ya mozelan. Ya mozelanê ya Mehmûd. Yan cihê mexel a. Yê gava navî Mehmûd bû dibêjin kaniya Mehmûd. Erê. Yek li wir e û yek ava li vê nava ha nav wa tehta de ye. Ew jî min dîtiye alem çû wê dê wextê kehreba qut dibû, av nebû diçûn wê derê av danê jî. Û di do li vî rexê hane jî ew niha diherikin jî. Ew taze diherikin weke çemekî av tê ser vî çemê me yê vê. Ew her her sê çi her du kanî li wê dê hene û dol bira ne. Û ji xwe îsal maşallah bereketa Xwedê lê bê. Yanî bêhtir Bê rehma Xwedê dayî dora malê me hemû bûne kanî. Ya binya mala me hê jî şila avayê derkê. Ew kesî nevekirî wextê berê em hatîn wê dê dîsa kehreba qut bûbûn salekî berf hat. Eyn deh 15 roja kehrebê me nebû. Me çû aha ew der kola me hev qasî fare kir. Sibeha em diçûn me ava xwe jê tanî pê firaxê xwe we diçûn. Ev par bû? Ne ne par. Beriya çend sal e. Beriya çend sal. 15 sal jî tê hene eyn. Me diçû wê derê av tanî me pê firaxê xwe diçûn. Yanî niha gundin jî hene ji xwe dibê em ji kehniyê em dînamê xwe dibin dikine Kehniyê de û avê ji xwe dikişêne malê. Li gund na jê wilo heye. Yê we hûn îşê xwe jê nayên tenê diherikê. No tenê diherikê û kesî av jî min nedîtiye jê anî. Bes carna wextê wile bê av diman min dîtiye û çûyîn ji şikkaniyê anîne malê ji ber jî bîrê wa nedişixulîn kerebe nebû. Ji wir tanî. Beriya ez werim jî carê li vê dî bîr û ev bîrê tirwazî û kehrebe ew nebûn. Kanîk hebû çe bîrek dest kola min a ji vî qirbê û wê de. Li wê derê gundiya hemû diçû jûr av. Got me qotîkê xwe çê dikirin herekê qotîka av ware bû şelît pê ve diberdan bîrê de ava xwe tanîn dîsa Qelaça dikişand. Qotiya xwe jî xwe. Qotiya xwe jî xwe re tanîn. Yanî wilo avayê neke zû avayê derketine. Ne qey ne bilind bû. Qey ne bilind e. Ne kûr bû. Ne kûr bû, avê jî xwe hilda. Ha av hildaye zûkanê bi dest dikişand. Belê belê. Yani ev jî gundiya wê dibû me çê dikir bes me negiha me wê dewrê rast. Min nedît. Yanî ji xwe eşîr jî me pirsê xwe ji dayikê xwe kirin. Yanî eşîr dê di gund de di tiştekî ser zanibê yan jî eşîr nedîbû bine mirovê eşîrê di gund de ji keç da bine eşîr nedîtirê tiştê di ser gund zanibê ya dê. Eşîrê di gund de eşîr hene di gund de keçê xwe dan evdû va ev mala niha em çûnê hesinî ne Batûye keçikê gund de bûn dane wan. Ev cîranê me Xerzî ye, pîreka wî Kiçî ye. Kiçî ye. He, ew jî di gund de zewiciye, ew danê de gund de ye. Eşîrê gund de hene, Xerzî hene, Hesinî hene, Batûyî hene, Didêra hene, Malik Şikakî heye, Erebîya hene. Yanî hemû jî herêmê koçeratan e. Ev hemû yê vê herêmê ne. Mama gund ava bû ji Kasanê hatine vir, hinek ji ji dernê hinek ji Tildarê hatine gunde. Ev gunde hene. Ez vê ji bo nizanim. Belê ya dê gelek gelek kêfxweş bûm. Gotina te dawî silavê xwe ji kê dişênê. Tu ji bo yî dayika çi dibêjê, ji bo yî temaşevana kerem kir. Serî de silavê xwe ji Rêber Apo re dişênim. Û ji girtiyê me yê hebs û zîndana de, gerîlayê serê çiya û ev şervanê me yê hazir û dayikê dê û bavê şehîda, hevjinê şehîda, xwişk û birayê şehîda re dişênim. Ji gelê Kurd tevî re dişênim û ez di dawî de dibêjim ez hêvîdar im yekîtiya Kurda çêbe. Kurd yekîtiya xwe çêkin û Kurd navin hevdû û haj hevdû hebin. Ez vê dawî dibêjim we spasiya we jî dikim hûn xêr û silamet tev de hatin ser serê min ser çavê min hatin. Gelek spas. Ez jî gelek gelek kêfxweş bûm mêvandariya te, helwestê te, gotinê te û em jî dibêjin malî ava. Sax be Rabbî, hûn ser serê min hatîn, hûn ser çavê min hatîn. Sax be Rabbî. Belê temaşevanê hêja û delal, ji xwe îro em mêhvanê gundê Rihanîkê bûn. Me dayikê xwe ziyaret kirin, dayikê me jî behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dîroka vî gundî kirin û behsa kaniyê ku di gund de jî kirin. Em jî we gelek gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî benda me bin niha jî bi xatirê we.